Cejnê Zimanê Kurdî li tavayî gelê Kurd li însaniyetê ez pîroz dikim. Bi rastî cejnek wer bo Kurda pêwîst e. Boçi çikû li ser gelê Kurd asîmîlasyonekî pir xort demeşandin. Dixwazin gelê Kurd li orter rabikin. Bo gelekî ziman çand bedena wî gelî ye, hebûna wî gelî ye. Eger gelek mîletik zimanê xwe çandê xwe wenda bike ew nikane jiyan bike. Gelekî baş e. Ev beşê vîdeo baş eşkere dike delîlê ku Cemîl Bayîk û serkirdeya PKK ev vîdeoyê me dişopînin. Dema ez rexne li wan dikim li ser zimanê Kurdî apo serokê gelê Kurd serokê Newewî ku nizane bi Kurdî binivîsîne bi devoka Urfayê diaxive ne Urfayê jî Surucê herêma Surucê wan devoka gundê xwe diaxive ne bi zimanekî Kurdî resen û paqij. Dema min rexne li apo li Cemîl Bayîk li serkirdeya PKK dikir derbarê zimanê Kurdî xuya ye yanî biçekî li van rexneyê hanê guhdar dikin û dixwazin biçekî xwe bidin diyarkirin ku dilsozê zimanê Kurdî ne û bi girîngî nêzîkî zimanê Kurdî dikin. Xemna ki baş e baş. Ev tiştekî erênî ye. Lê yanî min dixwast ez vê bêjim dema ku ez dibêjim PKK tiştê min dişopîne li Ewropa jî li Iraqê li Sûrî YouTube ji mir dişîne dibêje rêjeya şopînerên vîdeoyê te ê a herî bilind Almanyayê piştî wê Tirkî tê piştî wê Sûrî wekî Şam û Heleb li min temaşa nakin Rojavayê Kurdistanê li min temaşa dikin û Iraq jî helbet Baxda û Basra li min temaşa nakin herêmê ku dibin kontrola PKK de ne temaşa dikin yan jî beşekî ji wê ez nabêjim bi tevahî. Di nav re PKK û rêxistina PKK û serkirdeyên PKK carê wilo bi dizî bijî ji ber ku dibêjin yanî di kadrên rêxistinê hoşeng xayîn e û lê guhdar nekin û nerast diaxive û misdaqiyet çi yanî ez nizanim bi Tirkî bi Kurdî yanî axaftinê wî nerast in û berzanî ye û ji ber komênta wilo ji aş û baş diaxivin tu peraş Kurdistîne û te çi qeyseperest stendî ye ji wan derew merew yani yanî ji ber ku ew erzan in ji wan heyî ku hemû kes wek wan erzan e yanî. Baş e Cemîl Bayîk zimanê Kurdî wilo girîng dibîne 2007 havîna 2007 yanî Temûz û tebaxa wê çaxê min Cemîl Bayîk li Qendîlê dît. Em li ser vê mesela ew îş pirs kir em gelek axivîn zêdetî dît 3 saet em axivîn ew î pirs kir te rewş çawa dît çilo dît û vî rengî me xala sereke min jê re got min berê jî behs kiriye ku zimanê Kurdî li vê derê zimanê neêjin bavê jî yanî jinbav jî na qewraşa a li ber destê jinbavê yani xwestka zimanê Kurdî zimanê jinbavê baş ne zimanê dayîkê zimanê dayîkê ê Tirkiyê li Qendîlê li herêmê parastina medya
هەرێمên ئازادیە û şervanên azadiye û gerîlayê azadiye perwerdeya xwe bi zimanê Tirkî distînin. Kî ev gubgube girgire Birêz Cemîl Bayik ji mir behsa giringiya zimanê Kurdî û eger dijmin êrişî ziman dike û ji mir behsa asîmîlasyonê dike. Ez ji wer tekez dikim ana tabloyekî bidim ber Cemîl Bayik û jê bidin û kala ji mir paragrafekî bi zimanê Kurdî wilo dîrekt zindî live bere ji wer bi zimanê Kurdî binivîsîne nas binerim zanim bi Kurdî binivîsîne ya na. Nizane ez tiştî wî tê wergerandin zimanê Tirkî ji berê jî de me vê meselê gotî û ez dizanim yenî çawa diha dişandin ji azadiya welat re û Tayyip Temel çawa werdigerand kaniha kî tiştên berpirsên PKK ji Tirkî werdigerînê Kurdî ez niha nizanim wê çaxê min as kir ku Tayyip werdigerand. Wê çaxê di havîna 2070 min got mixabin vê derneciyê zimanê Kurdî zimanê Kurdî pir weş şûndemayî hiştiye zimanê Zimbabwe û qewraş alberdistê navmalî û xizmetçî alberdistê Zimbabweyê. Zimanê desthilatdar zimanê dayîkê ê PKK zimanê Tirkî. Ne tenê heta li yani em li azadiya welat bûn azadiya welat rojname azadiya welat navê wê azadiya welat. Hak tenedî dijnîşkî vi Tayyip Temel û navê wî çi bû Emîn ana li vê derê li Belçîka di medya PKK di televizyona PKK di Stêrk TV berê tê dixebitî wê bi Tirkî biaxivin. Ku çima Tirkî daxivin ji bo xwedê wan bi Kurdî şev fêm nakin. Na û ji dema li Qendîlê jî û dema di nava saziyên PKK min zimanê Kurdî wilo bi tedgoh yanî min rexne dikir çima bi zimanê Tirkî diaxivin haciz dibûn. Niha kesên ku dev ji PKK jî berdane zimanê wanî Kurdî qelsiz sûcê nesûcê sûcê PKK'ye û sûcê wan jî yani ew xwe hînî zimanê Kurdî nekirin ji wan re nederde zimanê Kurdî. Ana kesek ez neçûm dibistanê zimanê Kurdî qelsî û kêm û kurtasiyê zimanê min jî hene. Ez nabêjim ez Celadet Bedirxan û ez teyare û ez zimanê Kurdî lê ez hewl didim zimanê xwe heta ji min bê ez hewl didim zimanê Kurdî biaxivim binivîsînim tiştê ji min tê ez dikim li gorî karîna xwe ez dikim. Ez niha ji mir Cemîl Bayik hatî behsa giringiya zimanê Kurdî bike berê herê Mustafa Qereso hînî zimanê Kurdî bike. Mustafa Qereso berdin nifsandin axaftin Kurdî naaxive. Duran Kalkan bi vî rengî. Kî jî Rıza jî ev man. Yani evan kesên ku ji mir hatî ji mir behsa giringiya ziman dike û asîmîlasyon û dewleta Tirk êrê dewleta Tirk zimanê Kurdî qedexe kir. Ji bo çi tu PKK tu dibêje ez dewletim ez nizam çi û yani te zimanê Kurdî nekir zimanê dayîkê ê sereke ê stratejîk tên dirê rêxistinê de. Ji bo çi? Evê pirsahanê kesek nayê ji Cemîl Bayik nake û vî hesabê hanê ji PKK naxwaze û PKK rexne nake û rexnedayînê ji PKK naxwaze. û ji Cemîl Bayik û ji Serokê Newewî ku heta roja îro yani paragrafekî wî bi zimanê Kurdî tune. Serokê me Newewîyê ê qerase ê gubgube Serok Xapo.